Ji ber êrişên dawî yên dewleta Tirk a dagirker li ser herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê, bi taybet li ser stesyonên elektrîkê bandoreke neynî li binesaziya herêmê kir. Bi armanca rêxistinkirina elektrîkê li kantona Cezîrê, Desteya Enerjiyê li kantonê dest bi danîna demjimêrên elektronîk kiriye. Ev proje ji bajarê Dêrikê dest pê kir û ta niha li bajarê Amûdê berdewam dike. Têkildarî mijarê, Hevseroka Desteya Enerjiyê ya Kantona Cezîrê Ahîn Siwêd got, Hedefgirtina dagirkeriya Turk ji binesaziya herêmê re hişt ku karê Desteya Enerjiyê pir lawaz bibe û bi armanca rêxistinkirina elektrîkê wan dest bi projeya danîna demjimêran kiriye. Xelkê kantonê bi zehmetiya derbas bibin ji ber û bi taybet milê pêdekirina xidmetwîzarî weka xesta, weka cihê belavkirina avê, weka aş ev hemû tiştê taybet ji ber ku milê kehrebê ew ya esas bû ji bo belavkirina wê. Em weke Desteya Enerjiyê ev zêdeyî salekê me gelek proje û kar me li vî milî de me hinekî pêş xist ji bo ev zerarê va êrîşê dewleta Tirk ê dawî em hinekî sererast bikin. Yek ji wa jî ev proja ya niha em li ser kar dikin weke edadata edadatê elektronî. Endamê Saziya Elektrîkê ya bajarê Amûdê Kadar Ecûjê got ku ev proje berdewam e û niha li nava bazara bajêr dixebitin. Bi rastî îro çend em hatine ji vê de kêmkarê xwe em edada hatî ne ev edadê ne ev bi vê nîzama ne. Em dixwazin karebe li bajarê me binezime û hebkî tesîq çêbibe di navbêna wan û karê wekî din dibe ji ber gelkî fewda çêbû anha bi xêra vê ev van edada em diqey gelkî tesnîmê çêbibe di dana kehrebê de yanî li bajar. Ana îro ro em ketine bajarê sûkê de em dixwazin berî her sê bajarê merkeza sûkê em bixetînin em em kar ev edada ji gişa deynin ji bo ber a a gelkî muhim sûk bi xwe merkez e bi rastî me ji ber me dest bi sûkê kiriye em kar sûkê de ana dikin û înşallah me sûk xelas kir jî em ê tekem bajar de giştî em ê bajar giştî bi edada ji wan re deynin û roj jî bên înşallah. Li gor Desteya Enerjiyê li Kantona Cezîrê piştî danîna demjimêrên elektronî dê elektrîk ji çar saetan heya şeş saetan rojane li herêmê were dayîn.